Îmamê Tirmizî Xwedê jê razî bît vediguhêzît ji Enesê kurê Malikê radiyallahu anhu gotî du birayê têk hebûn Yekî ji wan hata dev pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem guhê xwe da hedîsa yê jî çû şol dikir. Ew ê çû şol dikir hat gazinde ji birayê xwe kirin ya Resulallah ez çi meşûlî ez zehmetê dibem filan û birayê min ê têt guhê xwe dete hedîsa. Pêxemberî gotê sallallahu aleyhi ve sellem lealleke turzaqu bih. Gote hema ihtimala ew rizqê bû te hêt jî ji ber wî ye. Ê çawa lêgeriyana elmî bû sebebê rizqî bû wî û birayê wî herdûka. Ji ber hindê ilm ewilî. Çünkü ew êk ji sebebê rizqî bi deste ve bihêt bi xwe ilmê şer'î bigera. Ya duwê boçî ilm berî rizqî Da tu biçî rizqekî helal peyda key çunkî heke te ew ilme nebî dê rizqekî heram peyda key. Çend hene li me'raza, li dikana, li tîcaretê, bazarê di heramiyê dikin, heramiyê dixwin. Beş ber hindê çunkî nizanin. Pisyar nekiriye. Û piştî hingê vêtin tu bizanî. Eva duê yanî rizq û dihên behs kên eger Xwedê hez ket zadê leşî ye bes ilm zadê rihê ye û tu pitir yê pêdivî zadê rihê yî. Ji ber hindê ne ya layiqî mirovê bi sormane roja wî hemî biçît lê negerît ilmê şer'î bi dest xwe ve bînît.